Xaneye yekemîna bajarê Amedê ji aliyê şaredariya mezin ve di nava qonaxa Cemîl Paşa de dê heta du mehan bê vekirin. Di müzexaneyê de ji sêsî di zêdetir berhemên dîroka Kurdan dê bêne pêşandin. Di nava van berheman de ji komara Mahabadê üniformayek jî heye. Gelek eserên li ser çanda Amedê, bi taybetî Amedê û Kurdî tê jiyanê û ji vana em bêjin hek eserê gelek taybet hene. Üniformayek yek tenê ku ji wî di tu müzeyekê de tu cekî de teşhîr kirin çene wî hetanka û em nizanin yekî de ji wî heye. Ev üniformak ji wî Cumhuriyeta Mehabatê maye em ê teşhîr bikin. Her wiha gelek destxetên kurmancî û zazakî jî dê di müzexaneyê de cih bigirin. Lê ji ber ku hêj müzexane bi rêk û pêk nebûye, berpirsyarên müzexaneyê berheman nîşanî kesî nadin. Li gorî pisporên turîzmê ev müzexane dê ji bo turîzma Amedê jî pêşketinên baş bi xwe re bîne. Jarî wextan însanî em ji derve tînin, em ji Ewropa tînin, ji Tirkiye her derê Anadolu em wexta wan tînin zêde müzeyê me vekirî tune bû. Wexta zaten ev müzeyê me jî zêde vebin, însan daha zêde kanwerin. İnsanê hûn zanin Ewropa sadece ji bo tarîxê tên, historikal em jê dibêjin, ji bo müza tên. Wexta ev müzeyê me her vebin, heqûs însanê zêde bên Amedê. Heta niha gelek kesî berhemên di destê xwe de ji müzexaneyê re bexşandine. Di müzexaneyê de dê hemû berhem beş bi beş bêne veqetandin û di vîtrînan de bêne pêşandin. Di vê müzexaneyê de bi seden berhemên dîroka Kurd wê bêne bicih kirin. Di nava wan berheman de üniformayekî komara Mahabadê jî heye. Ev jî sürprîza vê müzexaneyê. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.